Serokê Ofîsa Pêwendiyên Giştî yê Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê Hesen Mihemed Elî ji Rûdawê re axifî û got, Ew nikarin bêjin ku danûstandinên bi Şamê re bi yekcarî hatine rawestandin lê Şam danûstandinan zehmet dike, aloz dike. Got, heta niha di derbarê lîsta navên fermandarên HSD'ê de ku wê tevlî artêşa Sûriyê bibin, Şamê bersiva wan nedaye. Amerîka dixwaze rêkeftina dehê Adarê were cîbicîkirin û hewl dide ew proje biçe serî. Got, Rêveberiya Xweser amadebûna xwe ji bo gotûbêja gotûbêjkirina hemû dosyeyên li gel hikûmeta Şamê nîşan daye. Gotiye ew amade ye hemû dosyeyan bi Şamê re gotûbêj bike. Di nava wan de dosya aborî, dosya samanên siruştî lê dibêje hikûmeta Sûriyê tenê dosya serbazî û dosya emnî dide pêş. Li aliyê din berpirsê Ofîsa Rêveberiya Xweser li Şamê Doktor Ebdulkerîm Emer ji Rûdawê re got, ew bi awayekî zelal amadebûna xwe ya temam ji bo cîbicîkirina hemû xalên rêkeftina dehê Adarê nîşan didin. Ew pabendî hemû xalên wê rêkeftinê ne. Dibêje hevdîtinên ku li gel Şamê çêbûne erênî bûn, lê derbasî praktîkê nebûn, tenê di warê teorî, di warê nezerî de man. Di heftê cotmehê de got, Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mazlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şera di derbarê tevlîbûna HSD'ê ji bo nava artêşa Sûriyê lihev kiribûn, lê ew lihevkirin pêk nehat. Got ew li gel diyalogê ne, li gel her gavekê ne ku xelkê Sûriyê nêzîkî rêkeftineke niştimanî ya berfereh bike. Anges Kalmart, sekretera giştî ya Rêkxistina Efû ya Navdewletî, piştî ku çû Şamê, Got, Desthilatdarên nû yên Sûrê reform çêkirine, îslah çêkirine. Di wî warî de dibêje gavên baş hatine avêtin lê li wî welatî yanî li Sûrê dibêje demokrasî hîn tune ye. Her wiha got hîn xelk têne girtin, sedemên girtina wan nayên diyarkirin. Dibêje proseyek ji mehkemekirina wan re tune ye û pêwîstiya Sûriyê ew dibêje reformeke bi lez ya yasayî heye. Rêxistina Amnesty International ragihandiye ku desthilata nû li Sûriyê ti gavên berbiçav ji bo pêkînana demokrasiyê li wî welatî neavêtine. Sekretera Giştî ya Rêxistina Lêborîna Navdewletî ragihandiye ku desthilatdarên nû li Sûriyê pêngav avêtine ji bo pabendbûna xwe bi reform, dadweriya veguhêz û lihevhatinê nîşan bidin, lê got ku demokrasî hîn nîne. We are seeing clear signs of commitment. Em nîşanên zelal yên pabendbûna bi guhertinê re dibînin. Em damezrandina saziyên nû yên weke komîsyonên niştîmanî dibînin. Me dît ku komîsyon yan jî komîte ji bo lêkolînkirina komkujiyên taybet ên di hefte û mehên dawî de qewimîne hatine avakirin. Pakêteke reformê ji bo parlamentoyê heye ku ez hêvî dikim di demek nêzîk de were bicîkirin ji ber ku niha parlamento kar nake. Pabendbûnek ji bo reformên yasayî heye, ji ber vê yekî jî ev hemû nîşanên pir baş in, lê ew ne bes in. Bi sedan girtî hene. Ev tişt ku ji me re hatiye gotin, ji aliyê Wezîrê Dadê ve jî, derbarê binpêkirinên rejîma berê de jî, wisa dixuye ku proseyek heye ku dê di demek nêzîk de tohmet bêne dariştin. Ji bajarê Qamişlo Welîd Çolî lêkolerê Navenda Firatê ya Lêkolînan ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Desthilata Sûriyê çendîn pêngavên li dijî pejirandina sîstema demokratîk avêtine. Gavên icraatên di Sûriyê de hatin kirin dijî demokratiyetê bû. Em bêjin meselen destûra ku Sûriyê de hate elankirin yanî temsîla milet temametî nedikir. Ji cîhetekê tenê ew destûr hat elankirin. Heta qanûna întîxabî berlemanê ku tedî ew întîxabat hatin seravakirin. Ew jî ne bi Sûriyê bi temametî tê de beşdar nebûn. Hêzê ewleyî, guhertinên siyasî, qedexekirina partiyên siyasî wek muxalefet, evana bi temametî di Sûriyê de bi rastî yanî dûrî demokratiyê tê xistin. Sekretera Giştî ya Rêxistina Lêborîna Navdewletî Agnès Callamard ku vê hefteyê serdana Şamê kiribû, got ku hebûna planên reformên yasayî li ber parlemantoyê, komîteyên ji bo dadeweriya veguhêz û pêşwazîkirina li komên mafên mirovan ên navdewletî û pisporên din nîşanên wê yekê ne ku guhertin li Sûriyê çêdibin. Kalamar got jî, Ev hemû tişt nîşanên gelek baş in, lê ew ne bes in. Hisên Omar, Rûdaw. Hevserokê Ofîsa Koçberan li Rojavayê Kurdistanê Şêxmûs Ehmed ji Rûdawê re got, Ji bo derxistina malbatên Sûrî ji her du kampên Hol û Roj, hikûmeta Sûriyê bi wan re nabe alîkar. Roja Duşemê, Duşema bê yanî, wê karwanekî din yê Iraqiyan ji Kampa Hol bêne derxistin. Şêx Ehmed got hejmara kesên niha li Kampa Hol dimînin 25183 kes in. 3988 Iraqî ne, 14920 Sûrî ne, 6284 kes jî biyanî ne. Li kampa Roj jî 2294 kes hene, 55 Sûrî ne, 75 Iraqî ne û 2167 kes jî biyanî ne. Şêx Mûsa Ehmed dibêje, Heta niha tu planek ji bo derxistina wan kesan ji her du kampan tune ye. Ji Şamê xwest ku ji bo derxistina wan bi rêveberiya xweser re bibin alîkar. Wezîrê Navxwe yê Almanya Alexander Dobrindt ragihand ku ew niha li ser dersînorkirina koçberên Sûrî, Efxanî ku sûc kirine kar dikin. Yanî wê wan derxînin, vegerînin Sûrî, vegerînin Efxanistanê yên ku sûc kirine. Dobrindt eşkere kir ku ew ê gotûbêjên xwe li gel Sûriyê û Efganistanê bikin ji bo proseya dersînorkirina koçberên her du welatan. Bê zehmetî û bê astengî ew prose ji bo ku birêve biçe. Her wiha got dersînorkirina wan sûcdaran li gorî yasayên Yekîtiya Ewropa ye ji bo peydakirina jiyaneke aram û xweş li Ewropa pêk were. Tekez kir ku tiştê girîng li cem wan ew e Jiyaneke xweş û ewle ji bo welatiyên xwe li Almanya peyda bikin. Li Şamê semînerek di derbarê karê pîşeyî yê rojnamevanî de bi rê ve çû. Ji Rojavayê Kurdistanê jî hejmarek medyager rojnamevan amade bûn. Beşdaran di semînerê de xwestin dawî li şerê medyayî were. Hûn dizanin di van rojên dawî de li Sûriyê hejmarek nizam çi ji wan re bêjim yanî. Yanî kesên ku nijadperest in, ji Kurdan hez nakin, hemleyek, kampanyayek li dijî Kurdan vekirine derew yanî. Yanî çi tiştê derew hene li dijî Kurdan peyda dikin. Rojnamevanê Kurd jî xwestin ku navê Erebî ji ser Sûriyê rabe, bibe Komara Erebî. Vîvyen Fettah Aslayfek ji Şamê amade kiriye. Li vir semînarek birêve diçe di bin navnîşana nivîsandina serederiya yan jî nivîsarek ji bo serederiya pêşeyî ya rojnamevanan. Ev semînar li vê de ev werşe li Şamê birêve diçe. Hejmarek ji kesayetan tê de beşdar in ku hejmarek ji Kurdan jî ji Qamişlo hatine tê de beşdar in. Yek ji beşdarbûyên vê werşeyê ew birêz Ezeddîn El Mele ye. Ez ê jê bipirsim bê ev werşe, ev semînar ji bo çi ye? Mamoste, nivîsarek ji bo serederiya pêşeyî ya rojnamevanan. Mebesta we jê çi ye? Ev çalakî ji aliyê kê ve hatiye li dar xistin? Hûn çi dixwazin bigihînin? Taban spas ji bo Kanala Rûdaw û spas ji we re jî taban. Ev mudewîna silûk Dihate xwestin ji bo Sûriya tevayî me taban ev kesê li ser vê hate ser vê kar kir mecmûa tê girêdayîne munezematê mujtema medenî ve taban wîzara elam berê xwe da munezematê mujtema medenî got ku em ji we dixwazin mudewîneke silûk ji bo ji bo Sûriya tevayî. Ji deh şexsa taban hate nivîsarkirin kesêk ku. Yanî ji cem me ji Rojavayê Kurdistanê deh kes beşdar in di vê nivîsarê de? Ne, ji Rojavayê Kurdistanê em teqrîben şeş şexs em beşdar in. Ji munezematê Mujtema Medenî ne, girêdayên neqabatê sehefî ne, şebekatê şebeka sehefî Kurdî Sûriyî ne. Ev çend meh e hûn li ser vê nivîsarê kar dikin? Ev şeş meh in, ev şeş meh in taban pêşî li her muhafazekê, li her cihekî geriyan bi bi sehefiya û elamiya re rûniştin. Mulahezatê wan, daxwazê wan çi dixwazin di vê bûdewinê de ji bo Sûriye tevayî. Piştî wê piştî şeş meh. Îca mulahezatê we çi bûn wek Kurd? Taban mulahezatê me pêşî wextê ku me nisxe pêşî wextê ku me dît ew Ji bo tedîlkirinê em ser sekinîn, li pêşî danî bû Cumhuriya Erebiye Sûriye. Taban em ser sekinîn me got ya pêşî wextê ku em karibin xîtabeke îlamê tevahî ji bo hemû mukewînata çê bibe divê yek jî ino Cumhuriye Esûriyê be. Lê ew erebiyê tê de girê dide bi alîkî. Taban ê me em em kurd hene, gelek mukewînatê dijî hene. Wextê ku îlameke muhed çê bibe divê tiştek Girêdayî alîkî ve tune bê. Divê girêdayî bê bi giştî yanî bi miletê Kurd û bi miletê Ereb û miletê Dirzî û Elewî û hemû kesayetê di hundirê Sûrî de beşdar dibin yanî. Niha niha ev roja talî ye. Roja îro sibe rojê talî ne ji bo siyaxa nîhaî em ser bisekinin. Taban yek jê Ew mulahezat in, teqrîben 300 mulaheze bûn ê ku di hundirê ser mudewînê hatin nivîsandin. Ew 300 mulaheze wê li ser bisekinin. Taban ev heme piştî ku me xilas kir sîxa nîhaî em ê rajin vê sîxa nîhaî em ê radestî wîzara îlam bikin. Ino ev e mudewîna silûk xas ji bo Sûriya tevayî ji bo xîtabeke îlamî muwehed. Dijî em ê dijî dijî xîtaba kerahiyê, dijî tecşiya elamê divê li ser bisekinin û ev mudewîne jî gelekî li ser Gelekî spas birêz Ezeddîn El Mele spas ji bo te ku tu mêvanên bû saeta te xweş. Belê dil bixwîn ev semînar ji bo heyama du rojan li Şamê birêve diçe. Ev şeş meh in gotûbêj di navbera endamê wê de hatine kirin ku hejmarek ji çalakvanên sivîl in û hejmarek ji rêxistinên sivîl û her wiha torên rojnamevanan e. Di nav vê grûpê de ku li seranserî Sûriyê gotûbêj hatiye kirin, şeş Kurd jî ji Rojavayê Kurdistanê beşdar in. Ew jî wê di dawiya semînarê de tembiyên xwe, tewsiyatê xwe radestî Wezareta Ragihandinê, Wezareta Îlamê ya Sûriyê bikin.